Li aliyê başûrê Kobanê şer û pevçûn ji şeva borî ve nerawestiyane. Navbera şervanên Kurd yê ku serkeftinek peyadî li çekdarên DAIŞ'ê tînin. Go îro pêş nîvro yekemîn êrîşa balafirên Hevpeymaniya Navdewletî dest pê kir. Go li gundê Mamîd li başûrê Kobanê bi du kîlometran pêk hat û otomobîleke leşkerî ya DAIŞ'ê kire armanc. Êrîşên wê berfirehtir bûn li pêgehên DAIŞ ser rêya Helebê jî. Hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê li rojhilatî başûrî Kobanê DAIŞ topbaran kirin, lê DAIŞ jî topên hawin davêjê bajêr. Li gor nûçeyên ji bajarê Kobanê hatîn, ku hêzên YPG bi piştevaniya hêzên Pêşmergeyên Kurdistanê ve di êrîşeke xwe de îro sibehê li başûrî rojhilatî bajêr rêya sereke ya gihiştina alîkariyan li ser çekdarên DAIŞ'ê qut kirin. Ev rê ku çek û teqemînî ji bajarê Reqqa bi rêya wê re digihandin Kobanê, dikeve taxa Kaniya Kurdan ku şervanên Kurd û Pêşmergeyên Kurdistanê destê xwe danîn ser. Hêjayî gotinê ye ku di vê operasyonê de hejmarek otomobîlên DAIŞ hatin têkbirin û 16 çekdarên DAIŞ'ê jî hatin kuştin. Li gorî çavkaniyeke serbazî li bajarê Kobanê ragihand ku hêzên Kurdî êrîşeke berfireh pêk anîn li ser pêgehên DAIŞ bi gavên tektîkî ji bo destdanîn ser girê Miştenûrê. Û di encam de rûberek berfireh ket destê wan de û gelek ji çekdarên DAIŞ'ê hatin kuştin. Ji aliyekî din hîn hejmarek mezin ji xelkê bajarê Kobanê li ser sînor asê mane û cendirmeyên Tirkî guleyan ser serê wan davêjê ji bo derbasî Tirkiyê nebin, dibin berdewambûna armanckirina wan xelkan ji aliyê DAIŞ'ê ve. Bo programa Ark, Bahar Derwîş.